Şikefta Înişkê, dikevîte sinorê nahya Sersinkê û dîratiya wê ji senterê nahyê 11 kîlometre. Ev cihe cihekê şînewarî û geştyarî ye û salane rêjeyeka zor a geştyaran seredanê bo dikin û dibîte cihê serinca geştyaran. Heke em berawir bikin ji nav şikeftê de digel ji derve de cêwaziyeka hey gelek heye ji nahiya em şên bêjin pilayê germî yanî yanî bo nimûne van roja pilayê germî gelek zor yanî berz e yanî heta digehîte 50 û 45 heta 50 nav şikeftê de yanî dibîte 23 22 ev dibîte seranckêşek bû geştûguzar ku berif şikeftê bi. Şikeftê cihekê qedîm e. Hemî dizanin. Xelkê menteqê dizanît yê qedîm e û cihekê gelekê xweş e rastî. Dîkorê wê can in. Ew ê dî şêran ew vîn e. Ew jî gelek cana hatine çêkirin. Ev e şelala Înişkê ya cidî de berî du sala hatiye çêkirin, termîmkirin. Gelek tiştekî canê derketî. Gelek cihên geştyarî li sinorê qeza Amêdiyê hene, lê ev şikefte ji cihên serinc rakêş e. Salane jimara ku zor ya geştyaran li başûr û naverasta Iraqê û hem li derveyî welatî û li navxweya herêmê seredana vê şikeftê dikin ku tu werzê havînê de heke tu bê sehkê deraceta herarê ya ya ku bêjin pila germê ya di nava şikeftê de zor yanî ya asayî ye yanî tu hest pê nakey ku tu te li vî cihî hest bi germê bikey. Di nava vê şikeftê de tiştên dîrokî hene û aveka zelal di nav banê wê de dihête xwar. Dildar Arif Kursat News, Nahiya Sersinkê.